Wê demê de dewrekî Akademiya Şehîd Şîlan xelas dibe. Vê bi dewre yanî bi navê Şehîd Necbîr bi dewreya Şehîd Uzgur bi navê wê em niha vê dewrê xelas dikin. Ser vê esasê vê pêvajoya ku em jiyan dikin. Îro roj ji Kobanê bigire heta Şengalê bi berxwedaniya hevala, bi tekoşîna hevala, bi taybet hevala me Uzgur ya ku bi berxwedanîkî herî mezin di Kobanê şehîd ket. Li vê dewra hanê ser vê esasî perwerde xwe dest pê kir. Ev perwerde yanî vê perwerdê ser esasê ku ev heval daxwaziya erkê parastinê wek jinekî çawa tevlî bibin. Di her alî de, di alî leşkerî de, di alî îdeolojî de, di alî felsefê de, di alî jiyanekî azad hevala xwe tevlî kir. Ser vê esasî îro roj wê ev hevalê hanê dewra yê heval yê belavbûnê ê ferzê hevala çê bibe. Wê biçin her yek ser erkê xwe erkê parastinê wê wê tevlî vê vê parastina rewa ê ku em jiyan dikin dibe. Ji bo yê yekê em ji hevala re dibêjin di her alî de wek netîca got di perwerdê de di her alî de perwerda ku girtine di vê akademiyê de ev 45 roje ku perwerdekî ku jiyan kirine di her em bêjin di her tiştî de ku sonucê xwe girtine li ser vê esasî tevlîbûnekî pir xurt ev heval wê tevlîbûnê xwe bidin çêkirin. Ji bo yekê her alî de em dibînin belkî îro roj di vê şoreşê de, di vê berxwedaniyê de belkî hevalekî me şehîd dikeve bi seda heval tevlî tevlî nav vî refê hanê dibin. Em vê bêjin û her bîranînekî va hevala her roj ku bîranînekî va hevala ku şehîd dikevin ew qasî tevlîbûnekî xurt tê çêkirin. Ser vê esasî em dibêjin yanî di her alî de heval ev hevalê got niha ferzê wan çê dibe. Yani di ruh de, di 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 jiyanê de, di her al de, di erkê xwe parastinê de ev heval wê tevlî bibin. Yani em ji vê tiştî ji bo hevala jî daxwazî dikin. Wekî di jî yani ev heval vê sozê hanê didin. Di netîca vê perwerdê got me girtiye. Vê sozê didin got yani di her alî de îro roj di riya dem Sûriyekî demokratîk, di riya şoreşekî got niha em jiyan dikin, di her alî de berxwedanîkî di rihê Arîna de, di rihê heval Özgür de, di rihê heval Evîn de wek jinekî tevlîbûnê xwe pir xurt bidin avakirin. Li ser vê esasî em ji bo hevala serkeftin dibêjin û em dewra hevala pîroz dikin û vî rengî tevlîbûnekî xurt wê bidin avakirin. Ji bo yekê em dibêjin bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Şehîd namire! Şehîd namire! Şehîd namire! Şehîd namire! Çek dene. Şiyar bin. Di bingeha. Di bingeha. Paradigmaya. Paradigmaya. Civaka demokratîk. Civaka demokratîk. Ekolojîk. Ekolojîk. Azadiya zayendî de. Azadiya zayendî de. Bo Sûriyekî demokratîk. Bo Sûriyekî demokratîk. Kurdistanekî azad. Kurdistanekî azad. Ser vê esasê. Ser vê esasê. Ez ê civaka. Ez ê civaka. Exlaqî û polîtî. Exlaqî polîtî. Biparêzim. Biparêzim. Bê ku cudahiya. Bê ku cudahiya. Ol ziman. Ol ziman. Netew mezheb. Netew mezheb. Zayend û partiya bikim. Zayend û partiya bikim. Ez ê li dijî. Ez ê li dijî. Hemû êrîşê. Hemû êrîşê. Derve hundir. Derve hundir. Parastina rewa. Parastina rewa. Esas bigirim. Esas bigirim. Li ser bingeha. Li ser bingeha. Rêziknameya. Rêziknameya. YPJ YPG. YPJ YPG. Bê golpay. Bê golpay. Berjewendiyên şexsî. Berjewendiyên şexsî. Bigerim. Bigerim. Ez ê bi cesaret. Ez ê bi cesaret. Disiplîn. Disiplîn. Bi biryar tevlî bibim. Bi biryar tevlî bibim. Li hember her cor û zehmetiya. Li hember her cor û zehmetiya. Bi îrade. Îrade. Hêzek mezin. Hêzek mezin. Serkeftinê esas bigirim. Serkeftinê esas bigirim. Ser hemû nirxê xwe. Ser hemû nirxê xwe. Yê netewî. Yê netewî. Xeta azadiya jin. Xeta azadiya jin. Li hember şehîdê Kurdistanê. Li hember şehîdê Kurdistanê. Gelê Kurdistanê. Gelê Kurdistanê. Hemû hevalê xwe yê. Hemû hevalên xwe yê tekoşînê. Soz didim. Soz didim. Soz didim. Soz didim. Soz didim. Soz didim. Amade be. Çek çapraz. Serkeftin. Sax be. Serkeftinê esas bigirim. Serkeftinê esas bigirim. Li ser hemû nirxê xwe. Li ser hemû nirxê xwe. Yê netewî. Yê netewî. Xeta azadiya jin. Xeta azadiya jin. Li hember şehîdê Kurdistanê. Li hember şehîdê Kurdistanê. Gelê Kurdistanê. Gelê Kurdistanê. Hemû hevalê xwe yê tekoşînê. Hemû hevalê xwe yê tekoşînê. Soz didim. Soz didim. Soz didim. Soz didim. Soz didim. Soz didim. Ji bo Sûriyekî demokratîk. Kurdistanekî azad. Kurdistanekî azad. Ser vê esasê. Ser vê esasê. Ez ê civaka. Ez ê civaka. Exlaqî û polîtî. Exlaqî û polîtî. Biparêzim. Biparêzim. Bê ku cudahiya. Bê ku cudahiya. Ol, ziman. Ol, ziman. Netew mezheb. Netew mezheb. Zayend û partiyan bikim. Zayend û partiyan bikim. Ez ê li dijî. Ez ê li dijî. Hemû êrîşê. Hemû êrîşê. Derve û hundir. Derve û hundir. Parastina rewa. Parastina rewa. Esas bigirim. Esas bigirim. Li ser bingeha. Li ser bingeha. Rêziknameya. Rêziknameya. YPJ YPG. YPJ YPG. Bê golpay. Bê golpay. Berjewendiyên şexsî. Berjewendiyên şexsî. Bigerim. Bigerim. Ez ê bi cesaret. Ez ê bi cesaret. Disiplîn. Disiplîn. Bi biryar tevlî bibim. Bi biryar tevlî bibim. Li hember her cor û zehmetiya. Li hember her cor û zehmetiya. Bi îrade. Bi îrade. Hêzek mezin. Hêzek mezin. Serkeftinê. Serkeftinê. Esas bigirim. Esas bigirim. Li ser hemû nirxê xwe. Li ser hemû nirxê xwe. Ê netewî. Ê netewî. Xeta azadiya jin. Xeta azadiya jin. Li hember şehîdê Kurdistanê. Li hember şehîdê Kurdistanê. Gelê Kurdistanê. Gelê Kurdistanê. Hemû hevalê xwe yê tekoşînê. Hemû hevalê xwe yê tekoşînê. Soz didim. Soz didim. Soz didim. Soz didim. Soz didim. Soz didim. Navê min Sozdar Newroz e ji bajarê Qamişlo me min xwe tevlû kir ji bo ez axa xwe biparêzim welatê xwe biparêzim ez bêrî me tu jinê Kurdistanê hebin xwe hûn xwe tevlû YPK û YPJ bikin û ev 45 roj e perwerda me dest pê bûye û bi serkeftin û me çi enwaê sîleh me bir û me yani û me dersê siyasî û. Navê min Eylem Cesûr e ji bajarê Qamişlo me. Tevlîbûna min ji bo vê perwerdê ji bo welatê xwe biparêzim û miletê xwe biparêzim û rastiya serok me nas kir û rastiya jinê me nas kir û dîroka Kurdistanê me nas kir û me dîroka miletê xwe nas Ez bat dikim dawî de ez bat dikim jinê Kurdistanê tevlî YPJ'ê bibin. Slavê me germ ji serokatî re hene ji ber heya Îmraliyê perwerda me xweş dest pê kir. Em 14 kes bûn. Me me îtîma eskerî jî bir wa siyasî jî ser dîroka jinê û rastiya serokatî û perwerda me bi serkeftin xelas bû. Û slavê germ ji serokatî re dişînim û berxwedaniya Şingalê wa Kobanê ji hemû hevalê xwe re pîroz dikim û serkeftinê ji wan re dixwazim û slavê germ ji hemû hevalê me re û ez ban dikim hemû hevalê me jin her çar perçeyê Kurdistanê tevlî refê YPJ'ê bin ji bo welatê xwe rizgar bikin û serkeftinê ji hemû wan dixwazim.